Qeyranên siyasî û aborî rêgir nebûyne li hember bizavên roşinbîrî û hunerî li parêzgeha Duhokê. Hin çalakî ku li ser astê nêvdewletî û herêmî lê dihêne encamdan. Vê deverê mal ve hemiyê cepha da. Ji bilî yê ku rêwan cepheyî da bît, wek bab xwebexş çûye wêrê şer kiriye, wek xîşk û deyk eger kade çêkirine, eger zad birîne cepheyê çûyne cephey, yanî ne dîr in ji vî waqeyê. Rêvebirina jiyanê bi hemî aliyê dî ve. Dê bî vî seval dihokê peyda dibin, dê bînî helperkî û govend û berxwedanê dîlan dîlanê di berxwedanê peyda dibin, dê bînî şano, simînar û kor û layê hunerî û layê edebî hemî wekî tu dibêjî jiyan her ya berdewam e. Piştbestin li ser şiyanên xwe û giyanê xwebexşînê hokarên serekî ne bo sazkirina fîsteval û çalakiyan. Jî çalakiyên me cûre û cûr in. Gelek çalakiya bi sal hatin encamdan rast e û armanca me ew bû em taybet yanî di van qeyranên te yê siyasî de yê di aborî de em bişîn pitiriya çalakiyê xwe encam dêne be û ew bernameyê me hatiye darêtin jî li heta radekê baş em tê de serkeftî bûne. Dîsan ber ronahiya pêşmergeyê ev rikê me ew çalakî dikirin. Eger eger pêşmerge neba sengera de ez bawer im Ew çalakî mineşa bike. Ji ber hindê jî ev e wekû mesajek bo wan wî xelkî jî ku ev rike jiyan li Duhok û li Kurdistanê narawestin. Bizavên edebî û hunerî mîna hev rikêkê ne bo kawdanê heyî û çevengê berdewamiya jiyanê ne li Başûrê Kurdistanê. Em jî muhawilê dikin ku wekî hevalatiyek xaseten li bajêrê Dihokê berdewam bîn şûlê di xwe de yê di hunerî û yê di kulturî danîşa xelkekî bidin ku em di berdewam în em bi van şera û bi van tiştê tên pêş me em narawestîn û ber hindê jî me hemî muhawileyê dikirîn ku em Pitir xwe xurttir dikin karûbarê di hunerî û rewşenbîrî de wekî piştevaniyek bo hêzê di pêşmergey de danîşa hemî dijminê di xwe bidin ku em berdewam în jiyanê. Sêyemîn Filmevîstevala Dihokê ya Nêvdewletî û Kernevala Amîdiyê ya Kiltûrî û Kernevala Dihokê û Roja Cîhanî ya Muzîkê û hin çalakiyên dî li ser astê parêzgehên Başûrê Kurdistanê li Dihokê dihêne sazkirin. Qeyrana siyasî û darayî û şerê daiş bandorî li ser hemî biyavên jiyanê kiriye. Lê çalakiyên hunerî û roşenbîrî li parêzgeha Dihokê di berdewam in. Wek hunerdost û roşenbîr dibêjin, mikomkirina vî sengerî piştevanî ye bo sengerên pêşmergeyî. Eyûp Nisrî Rûdaw, Dihok.